Sibaha bi xêr guhdarê hêja guhdarê Hêvî FM ez Jiyan Îlhan li gel we me ji koşeya bûyerik ji dîrokê. Bûyera me yê îro li ser Mîr Celadet Bedirxan e, ew kesek pir bi nav û deng e di dîroka kurdî de û bi taybet cihê xwe girtiye di ziman û rêzimanê kurdî de û dibi sembolek di vî warî de. Û yê yekemîn e ku tîpên kurdî nivîsandinan wa bi tîpên latînî daniye. Belê guhdarê me ku wek îro di 15 meha tîrmehê de di sala 1951 an de Celadet Bedirxan jiyana xwe ji dest daye, dema ku li gundê Heyecana girêdayî bajarê Şamê ku bûbû çavdêrek ser karkeran ji bo çandiniyê lê mixabin jiyana wî bi dawî bû dema ku dîwarê bîrê di bin de hate xwarê û di bîrê de werbû. Celadet Bedirxan yek ji wan kesên gelekî navdar e û xuyaniye di warê çapemaniyê de û di çanda kurdî ya nûjen de û xwediyê kovara Hawar bû û her wiha yek yekemîn e ku tekezkirina zimanê kurdî kir. Celadet Bedirxan li bajarê Stenbolê ji dayik bû di sala 1893 an de ji malbata xuyanî bû, malbata Mîr Bedirxan Mîrê Bota bû. Wek ku hat xuyanîkirin dema ku Celadet û hevalî wî Mîr Jernoêl bi hev re geriyan li bajarê Kurd da, armanca wê gerê ku li ser daxwaza gelê Kurd bisekinin, belê guhdarê me ev bû cihê metirsiyê ji rejîma Tirkî re û bû yek ji wan sedeman ku di sala 1922 an de fermanek hat belavkirin ji alî Mistefa Kemal Ataturk, wiha ferman dibêje ku çi kesên welatparêz û xwedî netew wê bên kuştin û windakirin. Lewma Celadet Bedirxan neçar ma ku ji welat here û li Elmanya bi cî bibe û li wir xwendina xwe yî bilind bi dawî bike li zanîngeha mafnasî. Belê guhdarê me Celadet Bedirxan di jiyana xwe de serdana gelek bajaran kiriye. Lê di dawî de li bajarê Şamê paytexta Sûrî bi cih dibe û li wir giya rengê dawî ji elfebeya xwe yî kurdî ku ji 31 tîpa pêk tê. Her wiha Celadet xwe bijart ji Berlemana Sûrî re wek nûnerek ji Kurdê Rojavayê Kurdistanê di sala 1947 an de lê mixabin rejîma Sûrî navî rakir ji lîstê ji ber sedemên siyasî û fişarên ji derve. Belê guhdarê me piştî ku di Berlemana Sûrî de nehat qebûlkirin carê daxwazek rejîma Sûrî xwest ku ew amade ye hêzek leşkerî kêleka birayê Ereb ava bike, armanca wê hêzê şikandina êrîşên ji derve lê mixabin daxwaziya wî car dî bi cî nehat. Em ê niha hinî behsa jiyana wî nî hunerî bikin. Celadet Bedirxan bi gelek nava dihat nasîn, Mîrê Bota, Ferhengvan, Seydayê Gerok, Stranvan, Çîrovan û bi hey zimana jî zanîbû, Kurdî, Tirkî û Erebî û Elmanî û Frensî û Yûnanî jî û Îngilîzî û her wiha Rûsî. Û ev hin berhemên wî ne, Rêzimanê Elfebeya Kurdî û Pirsgirêka Kurdî bi zimanê Frensî û Rûpelên ji Elfebeya Kurdî û Ferhenga Kurdî û her wiha Şanoya Hevend. Belê guhdarê Hêvî FM em vî awayî giyan dawiya bûyera xwe yî îro heta bûyerek din mînî xêr û xweşiyê de.